Gelê hevalno, em yek bibin bi hev re. Îro hûn ê bên ev keçik çima xwe şewitand û hûn ê bên çima li metrepola tirkan xwe şewitand. Ez ê vana ji we re bêjim. Ji bo ku bela dijmin zanibê kî li bajarê wê jî kurd karin serhildan û berxwedana xwe bikin û min fêm kir ku ne etil ne çiyeyî merov karibê li derkê xebata xwe bikê ew der jî jê çiyeyî. Min jî got madem ez kêrî çiyê nayîm ez ê kêrî xebata ku ez bikim têm. Ji ber vê yekê min jî xwest ku Beklentiya me ji gelê Îzmîrê hebe. Baweriya min bi vê hawî hatiye. Ez ê ji bo gelê xwe ez ê xwe bikim Newroz. Her bijî 21 ê Adarê Newroza serfirazî û azadî li gelê bindest bi ruh û bi can pîroz bê. Di mektûbê xwe de jî ji xwe vêya dibêje wekî bangewaziyek jî yanî em gelê Kurd îşte hanî gelekî bi rûmet e û girêdayê rûmeta xwe ye jî. Newroz jî ji bo Kurdan zaten ew e yanî wekî wekî jiyankirina a azadiyê ye bi rastî yanî Bi vî îlhamê gelê Kurd nêzîkatî ji Newrozê xwe re pêş têxê. Wekî roja rabûnê ye, roja serhildan û berxwedan û azadiyê ye. Di vê manê de ew e yanî ev gel bi rûmet dike tabî. Heval Rehşen jî wek seknekî pêşeng, sembola wê serdemê ku li alanekî em bijin ku derê jî bê mirov dikare mesela seknekî ê xurt ê azad wisa ê em bêjin şoreşgerane û li gor erka demê pêş bêxê sembolîze kir.